Şandeke bi navê Komîteya Şopandina Danûstandinên Niştimanî ya Sûriyê li Rûsyayê û bi cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya re civiya. Ew şand ji hejmarek berpirsên partiyên Sûrî pêk tê yên ku bargehên wan li Şamê hene. Emîndara Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê Perwîn Îbrahîm jî di nava wan de ye. Ew şand li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov civiya. Di civînê de behsa rewşa siyasî ya Sûriyê, karê Komîteya Destûra Sûriyê jî hate kirin. Şand îro li gel Balyozê Sûriyê li Rûsya Riyad Heddad, Balyozê Behreyn Ehmed Ebdurrehman û cîgirê Serokê Partiya Yekîtiya Komunîst û Partiya Rûsya ya Edaletê jî civiyan. Diçim Mosko, Perwîn Îbrahîm, Emîndara Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê li gel min e. Perwîn Xan dembaş û bi xêr hatî. Hûn li Rûsya ne, li Mosko ne, li gel Bogdanov civiyan ku yek ji kesayetiyên herî girîng e di dîplomasiya Rûsya de. We bêhtir behsa çi kir? We çi xwest? Dem baş hevalê dil bixwîn em dibê heval teban ji ber li rojava li cem em dibê heval. Ez ne li rojava me. Li rojava heval e li vê derê kek Perwîn. Yani yek dema sînor derbas dike diçe aliyê Sêmalka derbas dike dibe heval filan û heval filan. Eynî heval dema ku tê aliyê başûr dibêjin kek filan û kek filan. Kek filan û li Mosko Li Mosko çi ye? Li Mosko em dibê Refîq. Refîq in. Temam ez dixwazim gelek wek dibê nama bişînim îro. Yani ana gava min guhdarî piçkî kir li axiftinê kek Neşet. Zaza. Dûr ez ez dixwazim bes wilo piçikî biştexilim ser dûr ez têkevim ser mesela Mosko de. Yani go em naxwazin bi rejîmê re ev rejîm nikare tişkî bike. Ez yani ne berdevka rejîmê me bes ez dixwazim tişkî jêr bêjim. Kek Neşet di Meclis Wetanî Kurdî de ye di îtîlafê de ye. Ev îtîlafa han Mu'temerê Riyad yanî dijî wek dibê bendikî bûn gidaxînin ji bo Kurd bi bi yanî wek dibêje bi zimanê xwe biştexilin. Fe tu di îtîlafê de ma û ka çi hêviyê te di vê îtîlafê de ne gidijî zimanê te ne wê çilo sibe heqê Kurda bidiwa wê pirsa Kurda bidiwa. Tu Tu bi rûnanê bi qesedê re nagê îtîfaqê û îdara zatî re bi hiceta ino welle em nagên îtîfaqkê ew ew siyaset wek bi meşrûê wana li ser erdê heye û tu bi rejîmê rûnanê tu dibê bi hiceta ino ev rejîm nikare tişkî xedemata biqedimîne. Naxwe tê heqê Kurda ji ku bistîne? Heqê Kurda li cem kê ye? Heqê Kurda kebera yanî vê Seletê bigîne Kurda bê ka heqê Kurda em ê çilo bistînin. Yanî ez min dixwest ez vî tiştî jêr bêjim. Ê min bi nerîna Şaş e Perwîn Xan, tu dibêjî şaş e ku Kurd boykot bikin yanî neçin ser senduqan divê Kurd beşdarî van hilbijartinên encûmenên xwecihî bibin yanî îdarê mehellî? Mecalis mehellî. Ne mesela bes ne mesela bes îdara mehellî. Encûmen ew dibêjin ke hinek ji Kurda dimesilînin. Encûmen divê yanî divê ya rajin sîlah dîfaa erdê Kurda bikin, dîfaa heqê Kurda bikin û divê siyasiyên jî berê xwe bidin hemû kesî. Yanî berê xwe bidin bi îdara zatî rûnên erê belkî bitefiqin bi tişna û netefiqin bi tişna berê xwe bidin Dîmeşqê paytexta Sûriyê û em heqê Kurdê Sûrî em li cem hikûmeta Sûriyê li cem serokê Sûriyê. Lê serokê Sûriyê tiştekî nade Kurdan Perwîn Xan. Nexwest ez ji armanca civîna we li gel Bogdanov bi dûr kevim di behsa hevdîtina li gel serokê Sûriyê bike. Lê serokê Sûriyê heta niha îtîrafê bi Kurdan nake û tiştekî nade Kurdan. Serokê Sûrî îtîrafê bi Kurda dike û em zanin bi lîqaatên xwe dibêje û axir lîqaa wî gava got Kurd jî cizek esasî ye. Wek dibêjî Sûrî û heqê Kurda heye û gava gi xelkê qala Kurda dikirin û digot xayîn in, serokê Sûrî got çê nabe ev ji tegalî bê gotin wek xayîn di nav Kurda de hene di nav Ereba jî de hene. Bes wela heqê heqê ne bes Kurd e, heqê kê be gava em li malê xwe rûnên em mekatibê xwe rûnên û em bên bêbera kes bê heqê me bidime kes heqê me mero mala xwe rûnê nadime. Yani ji 2011 de heyan ha kesî nehatî way kek neşe digot انه em na em narin barê cîmê nar barê cîmê wê kî heqê Kurda bidiwa heqê Kurda li bar kê ye yani ekîd Ne li Kurdistana Iraqê ye û ne li Tirkiyê jî û ne li Ewropayê jî. Heqê Kurda li Şamê ye. Perwîn Xan ez niha sûretê te û Bogdanov dibînim li ser ekranê Rûdawê. Te îro Bogdanov. Tamam. Te Bogdanov dît. Doh bû hûn Bogdanov te re civiyan. We çi xwest? Armanca serdana we çi bû? Yani me gelek wek bêname giyandin Bogdanov Wezareta Xaricî yani yek jê mesela lijna destûrî em zanin ino helwesta Cinêfê dijî ana Rûsya ne û ana ev danûstandin ji bo lijna destûrî sekinîne fe me hat me Yanî me xwest ji xariciyê Rûsiyê ino divê hellik bibe. Me me got bigîn em dixwazin hûn bînin yanî Dîmeşqê. Wana jî got got me terh kir em bigîn Dîmeşqê û wana ji me re got Behrên jî xwest ino hûn bixwazin em em vê wek dibêjin lijnê û danûstandinê Bera bê Behrên gelek wek dibê hilûl hebûn me qedimandin û wa jî gotin û ji bo wilo em çûn îro ba sefîrê Behrên jî. Tiştê dudwa jî ê me min giyand wek dibêje Bogdanov ino me dî ino hersî serok ê Rûsya û ê Tirkî û ê Îranê bi hev re rûniştin civînik we hebû û Wek dibê yanî daxuyanîk dan bes me dî piştî wêna ino Erdogan guh neda vê yanî civînê û gelek tesrîhat û ana wek dibê derdikeve û yanî tesrîhatî gelkî didê yanî heta ev daxuyaniya derket ji vê civînê. Û min got wezîrê xariciya we Lavrov derket gotinek got got em wek dibêje em em bi yanî em bi Tirkî re ne bi ev tirsa wana ser ji aliyê mexawifê wa ji aliyê Sûrî de. Min got çima hûn vî tiştî ji Tirka jî re nabêjin hûn natirsin ser me. Li gor wek dibê îtîfaqiya Adana çêbûye wek Tirk dixwazin himayeta sînorê xwe bikin, ê me jî ji heqê me em em ke Sûrî em hîmayeta sînorê xwe bikin, Efrînê birine, ev Idlib birine û ev sînorê me giş birine fe ji heqê me jî ê me em li waxin. Fe gerek hûn em wek bê em zanin mesalihê we bi Tirkar heye Bes ev tiştaya ev edwana wan ser me divê bê Tê gotin siyasetmedarên ku vê mesela civîna Tehranê şopandin yanî di navbera Putin û Erdogan û û Reîsî de gotin ku îtîfaqeke Rûsî Tirkî li ser Kurdên Sûriyê çêbûye. Yanî Tirkiye dikare hinekî Kurdên yanî YSD rêveberiya xweser biêşîne, Rûsya wê li hemberî wê bêdeng be. Tiştekî wiha hesiyayî li Mosko? Ne ne vê yanî rengî hat gotin bes go wana dixwest bi rastî ino yanî qesedê têxin di beyanê derxînin ino ino ev irhabî ne Me qîma xwe nanî, me got çê nabe, yanî em û hikûmet û em kerûs em bi war didin û distînin, çê nabe evana têkevin bisenifin ke irhabî. Û tiştik di jî got, got em wek dibêje ser encûmenê ino em piştî Em çûn, ew bi xwe Bogdanov got ez çûm iqlîm Kurdistan û ez bi serok re rûniştim. Me dixwest ino ke wek dibê encûmen ew jî bê têkevin mufawedata de û gelkî jî ji ber. Yanî ji wa razî ne û em dixwazin bidin û bistînin û bên vê dekê. Yanî ji bo mufewadatên neh çê bibin yanî. Perwîn Îbrahîm, Emîndara Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê ji Mosko mêvanan. Spas.